Li Şamê jêderên meydanî ragihandin ku di rojên borî de bi sedan ji milîşeyên Şîî gihan balafirxaneya Şamê ya cîhanî. Her wiha û li gorî wan jêderan ku ew leşker ji Iraq û Îranê hatine û bi trimbêlan raguhestin taxa El Seyîde Zeyneb bo bi hêzên rejîmê re şer bikin. Li Helebê li Eniya El Birêc, Artêşa Azad xalên rejîmê yên li wir bi cih bûne bi moşekên hawnê topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li taxa El Şêx Seîd, Artêşa Azad bargehên rejîmê li Qeşleya Henano û Lîwayê 80 topbarandin. Di heman demê de li taxên El Amiriyê, Îzaa û El Eşrefiyê pevçûnên tund di navbera her du aliyan de derketin holê. Hevdem firokeyên rejîmê taxa El Saxûr û El Bab bi bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li Humsê firokeyên rejîmê taxa El We'er bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de nêçîrvanên rejîmê yên li nexweşxaneya leşkerî sivîlên taxa El We'er armanc kirin. Her wiha firokeyên rejîmê malên welatiyan li taxa We'er bi mûşekên germahî armanc kirin û hate zanîn ku sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarokê Mûrik bi mûşekên girad armanc kirin û hejmarek ji leşkerên rejîmê kuştî û birîndar xistin. Her wiha li ser riya di navbera bajarokê El Cibîn û El Hemamiyat, Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê re vedan û hate diyarkirin ku du leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de firokeyên rejîmê taxên bajarê El Letamîne bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek ziyan giyan malên welatiyan.